Rêxistinek navdewletî daxwaz ji netewîniyegirtî welatên gerentîdar kir ku ew li heya rojnamevanên Golbaşûrê Sûriyê dimînin ji hemî metirsiyan biparêzin. Rêxistina peyamnêrên bêsînor di daxuyaniyekê de lîsteyek bi navê 69 rojnamevanên ku li her yek ji derhew qûnetira kar dikin ragihand. Rêxistinê di daxuyaniya xwe de matirsiya xwe li ser jiyana wan rojnamevanan diyar kir. Ku bi gotina wê eger heye ku ew rojnamevan werin girtin yan jî kuştin, eger rejîma Sûriyê wê parêzgehê bi giştî kontrol bike ji ber ku piraniya wan rojnamevanan bi ser opozisyona Sûriyê ve ne. Heman rêxistinê diyar kirbû ku wan daxwaz ji Serokwezîrên Urdunê Emer Erezaz û yê İsraîlê Benyamin Netanyahu ku di zûtirîn dem de rê bidin wan rojnamevanan dawkoderbasê xaka wan bibin. Emîndarê giştî yê rêxistinê Christophe Dilwar jî ragihand ku her dem jimêrek ji wan rojnamevanan re giring e û te kes kir ku bi dehan ji rojnamevanan li Sûriyê di metirsiya kuştinê de ne. Netewîniyegirtî jî ji aliyê xwe ve daxwaz ji welatên derdora Sûriyê kiribû ku di zûtirîn dem de wan rojnamevanan ji Sûriyê derxînin û daxwaz ji heman welatan kiribû ku pêşwaziyê li wan rojnamevanan bikin. Beriya niha jî Kombenda Rojnamevanên Sûrî daxwaza parastina nêzîkî 207 rojnamevanan û çalakvanan Golbaşûrê Sûriyê asêmane ji ber operasyonên leşkerî kiribû. Kombenda Rojnamevanên Sûrî ragihand ku piraniya karmendên ragihandinê neçar bûn ku berê xwe bidin gundewarê Qûnêtra û hejmarek din li bajarê Der Elbeled û gundewarê wê hatine dorpêçkirin. Li Kurdistana Sûriyê jî çekdarên peyedê rêgiriyê lê karê rojnamevanan dikin ku bi dehan rojnamevan hatine girtin û binçavkirin û işkencekirin û çendîn kanalên Kurdî karê wan hatiye qedexekirin li Kurdistana Sûriyê. Li gorî raportên navdewletî Sûriyê di pileya 177 ji tevahiya 108 welatî di lîsteya welatên ku azadiyê didin rojnamevanan de ye.